سەرباسی تعدیلی قانونی سەرۆکایەتی هەرێمە کرد. دەما چەند هەفتەیەکانە تەفگەرە گۆران بە یەک جیاڵۆسترین قۆناغێن خۆدا دەرباز دەبە لێ پشتی دیرۆکە چێبووناوێ. ئەف jî di demekî de kesê yekemê vê tevgerên nêzîkî mehekê dibe li dervey welate. Eruf wiha serkirde û berpirsên yekemên partên siyasî hikûmetê li dema krîz û bûyeran yên çavarênekirî û mezin da geşt û seredanên fermî û nefermî bisekînînin û vegerin ji bo welatên xwe ji bo yekê li nêzik ve bandorî rol hebe li ser bûyeran. Lêzêdebarî zincîreyeke guherîn û pêşhatan li Herêma Kurdistanê her li xwenîşandan û kuştina 5 kes û birîndarbûna 147 kesan heya ku derkirina wezîrên goran li hikûmet û rêgirîkirin li serokê parlamentê ji bo çûna serkarê xwe lê heya niha rêxerê giştî tevgera goran nek nevegeriya Herêma Kurdistanê belkû peyamek jî pêşkêş nekiriye û dema vegeriyanê jî destnîşan nekiriye. Ev jî bûye cihê xwandin û tenanet dengên cuda cuda ku pê diçe hind biçine biya vê şerê derûnî dij bi tevgerê ve. Piştek ji berpirsên tevgera goran hefteyek bêtir e dibêjin di demekê nêzik de navçeran Mustafa wê vegere bêy wê yekê demê vegeriyana wî diyarî bikin. Weke daxuyanên Mihemed Tevfîq Rahîm berpirsê jûra diplomasiya tevgera goran û Awso Mahmûd Bajirvanê Silêmaniyê tevgerê. Piştek ji kadirên goran jî di ragihandinan de amacebûyekê didin nevegeriyana rêxerê giştî derfeteke ji bo tevgerê heya ku rova bike li ser birêvebirina xwe bi wê kesê yekem. Ev jî weke gaveka rêkxiraweyî û dîmokrasiyan e. Ev jî weke taqîkirinekê dibînin ji bo tevgerê û kadirên bilindên goran. Ji alîketin ve nevegeriyana rêxerê giştî tevgera goran di vê qonaxa nazik da dergehê li ser xandin û ragihandin û tenanet welatiyan jî vekiriye. Hem ji alîgirên tevgerê û hem di nava neyarên wan jî de. Hindek ji jêderên nêzik ji navçeran Mustafa bi mediyan gotine sedemê nevegeriyana wî ji bo nesaxiya xwe vedigерîne û hindên din jî sedemî ji bo nesaxiya hevjîna wî vegerandiye. Hindekên din jî ji bo girêdan bi qurfên civakî û hindik jî ji bo dûr xistin ji bûyeran vedigerînin. Piştek ji çavderan di wê bawerê dane girevkirin li ser bandorî vegeriyan û nevegeriyana rêxerê giştî tevgera goran li ser bûyeran curek ji newaqiyetê têda ye. Li gor wê yekê nabe çareseriya êrişên Herêma Kurdistanê girê bidin bi kesekî ve bi taybet ku pirêzgirêk hind hûr bûne pê diçe li ber pirsiyaretiya kesan da nemabin. Tevgera goran li sala 2009 ve hate damezrandin û piştî bi destxistina 25 kursiyên parlamentê rêkxerê giştiye vê tevgerê navçeran Mustafa ye. Tevger bi 4 wezîr û serokê deste û beranînê beşdarî di kabîneya heştema hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Tevger di nihada xwe di 24 kursiyên parlamentoya Kurdistanê ye. Çend rojê ji kes welatî pirsiyarek hatan were kirinەوە.